Dembaş bîner û bîserên Dengê Emerîka ez Kawa Umer im li devera Berwarî Bala digel hewe da me. Piştî operasyoneka pejayî beriya sê rojan li dergehê Serzêrî destpêkirî ji layê supayê Tirkiya ve bi kîratiya zêdetirî 35 kîlometran hatîne di nava axa Herêma Kurdistanê de di navbera gundê Bazê, Bêlîzanê û Kanî Belavê li devera Berwarî Bala. Bo yekem car e supayê Tirkiya li ser axa Herêma Kurdistanê zalgehan danîtin û pirsê ji xelkê Herêma Kurdistanê diketin û belavokên vî rengî radestî wa diketin ku dibêjtê di va belavoka de em supasiya hewe dikin ku hîn temahingin digel me ji bo parastina êmnahiya hewe. Niha em ê li navbera gundê Bêlîzanê û gundê Kanîbelavê li wêrê du zalgehên Supayê Tirkiya hatine cêgîrkirin. Piştî çend deqîqeka em ê gehîne ewan her du zalgeha gel me dabin. Merhaba şwara. Serçavê min. Çawan in? Wallah em baş in. Ên çawan? Em ê dihokê ne wallah. Xêr hatin. Xalak tak bide me. Xura me zekina ma xwede bin. Ora hêdî herin. Baş Em heta derkevin. Hîn leşkerê Tirkiye ne. Erê. Hejî gotinê ye ku xelkê evan gundewara zêdetirî 50 sedê aware bûyne bajarê Duhokê û Zaxo bo nimûne xelkê gundê Bazê ku ji zêdetirî 50 malan pêk hatiye û zêdetirî 25 malan aware bûyne bajarê Duhokê û Zaxo. Dihête zanîn ku li devera Guliya û Sindiyan û devera Berwarî Bala û Nêrwe û Rêkan ku zêdetirî 235 gundan niha li jêr kontrola leşkerê Tirkiya de ye û zêdetirî 30 baregayên leşkerî li evan devera cêgîr kirîne. Merhaba şwara. Em wekû dengê Emerîka me gelek hewl dan ku digel xelkê evan gundewara peyvîn û zanyariya zêdetir jê werbigrîn. Lê wekû wan bo me daye xuyakirin ku ferman ji dezgehên emnî bo wan hatîne bi hîç rengekî bo dezgehên ragihandinê neaxivin.